Temaşevanên hêja em carekî dinê bernamekî dinê yê baweriyê de bi hev dûra ne. Ez bi silavên Xwedayê ku çavkaniya merhemet û hezkirinê ye we hemûyan silav dikim. Hûn zanin ev karesatekî, felaketekî, musîbetekî însaniyetê bi destê xwe çêkir û ser xwe de anî, niha em demekî gelekî awerte de jiyana xwe hemû bi hev re derbas dikin. Hemû mirovên ku li cîhanê ne tirsekî wan girtiye, tirsekî me girtiye, em dibêjin gelo van vîrusê piçûk ê karibin li ser me çi tesîrê bikin, ê çiqas zerarê bidine me. Her kes di hêla xwe de nirxandinekî dike. Em jî wek bawermendan, bawermendên Kurdistanê, bawermendên ola Îslamê em dixwazin di nahiya xwe de, di cenabê xwe de, di canibê xwe de heta ku zimanê me bigere em jî miletê xwe, temaşevanê xwe agahdar bikin. Mesûliyetên me yê olî çi ne? Em gere çawa nêzîkî musîbeta bibin? Em gere çawa tev bigerin û em gere çawa karibin Pêşî li vê musîbetê bigirin, em ê di pencera şebaka olî de ya Quranî de li vî meselê binêrin û nirxandinek bikin. Îro mêvanekî min ê gelekî ezîz heye, win hemû jî nas dikin. Ew mêvanê min e, Şêx Murşîd Me'şûq Xeznewî. Em ê bi wî re bernama xwe 45 deqa berdewam kin înşallah. Şêxê min bi xêr hatin ser çavar hatin. Spas Seyda Xwedê ji te razî be înşallah. Xwe hêvîdar in ji Xwedayê mezin ku ev musîbet û ev karîset û ev bela li ser dinyayê tevayî bi sivikayî û bi ecele ji me re nav me de rabe înşallah. Em di wê umîdê de ne, em di wê hêviyê de ne ku Xwedê Teala wê wê rehmê li me ê înşallah. Belê. Suala me yekê Şêxê di dema musîbetan de, nexweşiyan de Xweparastin û derdora xwe parastin li gor ola Îslamê berpirsiyariya wî çi ye? Em gerek çawa tev bigerin? Çunkî Misliman em dibînin dibêjin ê me baweriya me heye tişt bi me nabe, îmana me heye tişt bi me nabe. Halbukî dibin sebebê ku derdorê dinê jî zerar dibînin. Hûn çi dibêjin di vî warî de? Belê Seydayê Hafiz rastî di van mesela de yanî ew jî nerînekî şaş e, ger hin musulmanê me bi vî rengî tefkîr dikin, bî vî rengî jî hezir dikin in wela em însan ne mu'min in, em însan ne limêjker in, em însan ne musulman in, fe ev musîbetê hana, ev belaê hana nîzîkî me nabin, rastî jî ewna nerînekî gelekî şaş e. Ji ber ku di bahweriya me yî musulmantiyê de Meselên musîbet û îbtîlaata de, meselên nexweşî û nesaxiya de sunnetekî sabit e ji cem Xwedê Teala li ser her kesî tê belakirin. Îşê wê bi bahweriya mirova nîne. Îşê wê nîne pê ev însan ka musulman e gelo yan ne musulman e. Em tev jî belkî hedîsa Pêxember silavê Xwedê li ser em nas dikin ku bêhtirîn kes musîbet û îbtîla û nexweşî têne serê wana pêxember in. Hedîsa Pêxember aleyhî selatû weselam dibêjê, Eşeddu nnasî îbtîlaen el-enbîya'u thummel emthelu fel-emthel. Mixabin yanî gelek cara em meyze dikin di civaka hin behwermenda de ku van musîbete yan jî van karîsate girê didin ku hema bi tenê li ser wan kesên ku ne musulman e û evna nerînekî gelekî şaş e. Pêxemberê me silavê Xwedê li ser ezîztirîn kes bû ber cem Xwedê û pêxemberên berî wî ne hemî jî nesax bûne, hemî jî nexweş ketine. Eshabiyên pêxember eleyhî selatû weselam Exlebê wana di karîsekî taûn de weke vê veyrusa koronayê de exlebê wa jî jiyana xwe ji dest dane. Ferastî ewna nerînekî şaş e, nerînekî ne cihê xwe de ye. Mirovê misilman gerek ew jî weke her însanek wextê ku nesaxîk tê gerek guhdar bike li wan kesên pisporê tunduristiyê ka çi dibêjin. Rastî îro di demekî wek vê dema veyrusa korona de Axiftina şêx û mela yanî divê bin axiftina wan pisporê tunduristiyê de bê. Ewna çi ji me re dibêjin em li gorî wa dikin. Pêxemberê me silavê Xwedê li ser demê ku nexweş ketiye, nesax bûwe, negotiye wela ez pêxemberê Xwedê me û de ka ez ê du sûretê Quranê bixwênim, du muewîzata bixwênim û îşê min temam dirust bûwe. Na, pêxemberê me silavê Xwedê li ser şiyande dûv textor û pêxemberê me eleyhî selatû weselam ji me re gotiye. Got ti der nexweşî nîne, ti nesaxî nîne, Xwedê Teala çê nekiriye ille muqabilî wênan jî Xwedê Teala derman jî daye ber çavkirin ji însan tê xwestin ku wê se'yê bike, wê xizmetê bike heta ku li wî dermanî bigere ji me kesê musulman û ji me kesê oldar jî eger em nikaribin bi kêmanî em nikaribin wê xizmetê ji însaniyetê re bikin ku em li dermana ji wa re derxin bi kêmanî gerek axiftina me bîn axiftina wan pisporî tenduristiyê de bê. Şêxim bi di vir de pirsgirêkek dinê ji der nakeve em bêjin belkî bawermend hêlekî de li Xwedê bawer dikin hêlekî dinê sunnetullahê qebûl nakin ev jî der nakeve. Min tê negihiştim xweşik ji te Seyda. Min got hêlekî jî em bawermend em dibêjin em ji Xwedê bawer dikin baweriya me heye ma ev jî sunnetullah nine bi vî rengî tevgera bi vî rengî ne dij derketina sunnetullahê ye jî. Na, bêguman wextê ku em li sîreta eshabê pêxember silavê Xwedê li ser em bixwênin me meyze dikin ku Hezretê Umer wextê ku hatiye bajarekî li Şamê ku nexweşiya taûnê tê de hebû ew jî wekî belaekî ku xelk pê dimirin wek vê veyrusa korona yanî kete hev de nema zanîbû çawa bikê ka gelo derbas bî wî bajarî gelo derbas nabê ji ber ku ew jî taûn jî weke korona emrekî Xwedê ye. Hinganê sehabîk hat û di hin rîwayeta jî dibêjin ku kurî wî bû, Ebdullah kurê Umer kurê Xettab, hatiye jê re gotiye, Min his kiriye ji pêxember silavê Xwedê li ser, eger ev nesaxiya hana li bajarekî çêbû ku li dervî wê ne, derbas nebine wî bajarî û eger li wî bajarî çêbû hûn di wî bajarî de ne, ji wî bajarî dernekevin. Fe Hezretê Umer Ji ne derbas nebûwe wî bajarî û berê xwe guhertiye. Di wî wextî de hin sehabî gazin kirine ji Hezretê Umer inu tu ji mirovekî tu ji qedera Xwedê Teala baz didê. Fe Hezretê Umer hinganê bersiva wî daye gotiye em ji qedera Xwedê Teala baz didin bal qedera Xwedê Teala. Fe ewa ku xizmeta ku însan bikê ew jî qedereke ji qedera Xwedê Teala. Û ji bahweriya mirovê misilman gerek di wê xizmetê de bike, meyze bike, Pêxemberê me eleyhi selatû weselam wextê ku sehabîkî e'rabî xelkê çola hatiye cem Pêxember eleyhi selatû weselam jê sual kiriye gotiye ya Resûlê Xwedê ez wextê ku werme li cem te ez li devaha xwe li devê deriyê camiyê bihêlim hewce dikê ez ma girê dim mana ez mirovekî mu'min im ez hatime civata Pêxember silavê Xwedê li ser ez hatime li mew'îzetê guhdar bikim ez hatime Îmana dilê xwe qewîn bikim, ma hewce dikê ku ez devaha xwe li devê derî girê dim. Pê bersiva Pêxember silavê Xwedê li ser ji wî re ew bû, I'qil we tewekkel, destpêkê de esbabê dunyayê ew ê ku Xwedê Teala dane pêk bêne û piştî wê re tewekkula xwe bi Xwedayê xwe bêne. Ji behweriya me ew e ku em bi esbabê dunyayê bikin, em xizmetê bikin ku em xwe destpêkê de em xwe biparêzin ku ev nexweşî ne wê me, Ya di dua jî ku em xizmet bikin, em kar bikin di riya wan kesên zane de ku em li dermanekî bigerin, a ev na ji semîmê îmanê ye, mirovê misilman çênabe jê derkevê. Belê. Niha yek jî mirovê misliman gere berpirsyariyê xwe jî pêk neyne. Mesela em bêjin a niha nexweşî tenê li cem wî na, dide malbata xwe, dide cîranê xwe, dide hawîrdorê xwe. Ev ji mesûliyetekî gelekî girîng nîne. Mesela em bibin Sedemê kuştina însana, mirina însana, hêlekî de webalekî gelekî mezin jî nine şêxê. Bêguman hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam de kullukum ra'in we kullukum mes'ûlun an ra'iyetih, her yek ji we şivan e û berpirsê em wî keriyê xwe ye, yanî weke teşbîhekî Pêxember eleyhî selatû weselam tênê ziman fe wextê ku însan baveke yan jî dêyeke yan jî birakî mezin e yan jî mezinê eşîrekê ye yan jî mezinê civakekê ye yan melayê camiyekê ye ew jî berpirseke wî heye miqabilî wan kesên ku lê guhdar dikin miqabilî wan kesên ku xizmeta wa dikê ma wextê ku ez wek bav berpirsê terbiyeta zarokê xwe me, ez wek bav ez berpirsê xwarina zarokê xwe me, meqûl e ku ez ne berpirsê tunduristiya wî bim. Ji min tê xwestin wekî bavek, wekî birakî mezin, wekî eger ez nûnerek bim di civakê de, eger ez melayê camiyê bim, gerek ez jî herîs bim li ser wan cemaetê ku ez wan re xizmetê bikim, ew tiştên ku wan diparêzin gerek ez wana ber çav bibim. Ji ber vê yekê min got, min got dewra me şêx û mela û em kesê ku em xwe li xwe meyze dikin ku em nûnerê ola îslamiyetê ne yan jî em pisporê ola îslamiyetê ne. Axiftinê me dînê me îslamê em fêr kirine ku di van mesela de axiftinê me bên axiftina wan pisporê tunduristiyê bin. Tixtor û kesên ku zaneyê tunduristiyê çi ji me re bêjin em ê li gorî wana jî bimeşin. Û ez em dikim îro wek ku hûn tev jî dişopênin û hûn temaşe dikin ku exlebê alema îslamî jî yanî ew bi kêmanî saziyên wayî îftaî Karîbûn vêna li ber çava bibînin ku camiyê xwe daran, heta men'a limêja înê kirin, heta herema Mekkî hate girtin. Ev hemî jî mirovê musulman didê fêmkirin ku gerek em guhdar bikin li wan kesên ku pisporê tunduristiyê ne ka em çawa civaka xwe û xelkê xwe biparêzin. Mizgeftê me hatine girtin ji ber ku dewlet, ji ber ku hikûmet, ji ber ku saziyên îftaê, ji ber ku ew melayê camiyê berpirsê wê cemaeta xwe bû ji bo parastinê wana, ji bo ev nexweşiya hana li civakê bela nebê, ew jî weke her saziyekî dî di civakê de hate girtin, kombûna xelkê ji nav xwe de qedexe kir. Belê. Şêxim niha va demê berê jî ji me re gotin, gotin hinekî cemaetê dîtir li wek Almanya gotine em ê Remezanê de vekin. Me daxuyanî da, bi zimanê Ewropî jî me daxuyanî dan. Me got na heta bizîşk û hikûmet vî karê re nebêjin erê em naçin mizgefta. Îşa ev îsrarkirina hinekiya li ser mizgefta tê çi wateyê? Mixabin yanî îro di civaka misilmana de ne ku li Almanya tenê jî Seydayê Hafiz yanî mixabin li exlebê welatên misilmanan jî yanî hin deng ne neşaz hene ku yanî bi wan giran hatiye çawa camî hatine girtin. Camî hatine girtin elhemdulillah ne ji bin destîkê hatine girtin. Camî hatine girtin bi îrada misilmana hatiye girtin ji bo hîfaza li ser mirovê misilman. Mixabin yanî ti zaneyî û seydayê gul me guhdar dikin jî vê deqê li bîra we ye gol qaîdê me yî fiqhî hene ku em didine diyarkirin ku em dibêjin siheta ebdana muqeddeme li ser siheta edyana yanî parastina nefsa însan, parastina laşê însan muqeddemtir e li ser siheta edyana, e ola. Yan jî qaîda me yî fiqhî em dibêjin Der'ul mefasid yan jî def'ul mefasid muqeddemun ala celbil mesalih, Dehfdan yan jî parastin ji nexweşî û ji nebaşiyê ewlatir e ku mirov meslehetekê jî ji xwe re bênê. Ev na hemikî didê berçavkirin ku gerek em şiyar bin ji van mesela re û em bi tena xwe em nebakin û em xelkê neweritênin di van mesela de. Rastî ew daxuyaniya ku we derxistiye ku gerek hûn li benda saziyên hikûmî bin ê dewletî bin ku ew biryar bidin ka gelo cemaet ber vegerine camiya yan ber nevegerin yan jî vegerine kenîsa yan nevegerin yan vegerine medresa, mekteba, dibistana yan nevegerin ew kar karê wan sanziyê hikûmetê ye ê dewletê ye. Ji me tê xwestin ku em piştgirtiya wan nerîna bikin, em piştgirtiya wan biryara bikin, em ne ji wan kesa bin ew ê ku wan biryara xira dikin îro ji bîr neke ku bi bi belkî melayînê trîlyonê dolar û yoroa dewlet têne xesrandin ji bo xatirê parastina însana. Mumkin nîne seydakî me, melakî me Netîca ku lê nexweş hatiye çawa wê Remezanek ser wî derbas bibê nikare li mêja terawîha di camiyê de bikê rabê vî qa planê hana ji hikûmeta re û ji însaniyetê re xirakê rastî evna ji kêmfihmkirinê tê ev ji qusûra fihmê wî tê û em dibêjin fiqih fiqih bi eslê xwe mena xwe fêhmkirin e Fe mixabin wextê ku ew fiqha hana ew fihmkirina hana bi yekî re çênebê Dêmek wela te'ba mirov diçê ber telef. Belê. Şêxê min tiştekî dinê jî heye, bala min dikişîne ez hinekî dişopînim, ê ku dibêjin em ehlê îmanê ne, îmana me heye tişkî bi me nake, ê ku axeftinê dikin, deridora wan tije bizîşk in, nahêlin kes nêzîkî wan bibe, di destê wan de lapik, di devê wan de jî Maske heye ev çi felaketekî ye? Ev didê bêgoman ev ev yanî ez naxwazim gotinên giran jî bi kar bênim lê ev na rastî didê diyarkirin ku ev mirov nerastgo ye yanî ev mirov bi xwe re jî bi cemaeta xwe re ne rast e yanî wextê ku ez mirovekî li gorî behweriya wî ne li gorî behweriya me yanî li gorî behweriya wî eger mirovê mu'min. Bi vê nexweşiyê nakevin. Mirovê mu'min Xwedê Teala ew parastine ji van musîbet û van îbtîlaa. Dêmek gerek mirovekî xwe neparêzê, wan maska bi kar neyênê, wan destgurga bi kar neyênê û gerek di civatê de gelkî aktîv bê û behweriya te ji Xwedê bê ku wilo bikê wê gelek felaket û musîbet wê êne serî wî ne û ne dûr e ku bi vê koronayê jî jiyana xwe ji dest bidê. Mirovê bi aqil dînê me Dînê aqil e. Dînê me dînê ilm e. Destpêkê de yekem ayet ku li ser pêxemberê me eleyhi selatu weselam daketiye gotiye Iqra, bixwêne. Ayeta Qur'ana pîroz didê diyarkirin ku meqamê kesên zana, kesên alêm di mecalê olê de, di mecalê tenduristiyê de, di mecalê ekonomiyê de, di mecalê siyasetê de Kesên zana bi qîmettir in ji wan kesên ku nezan. Hel yestewî lezîne ye'lemûne wellezîne la ye'lemûn. Dînê Îslamê dînê zanebûnê ye, dînê ilm e, dînê aqil e. Di van mesela de lê meyze dike ku emrê Xwedê Teala ye û ev emrê Xwedê Teala ne xas e bi cemaetekê, ne xas e bi kafira, ne xas e bi munafiqa, ne xas e bi kesên ku masiya dikin. Ev na bi giştî ye li ser kesên li camiyan e û li ser wan kesên ku li baran e, ji wan kesên ku behwermend in û ji wan kesên ku nebehwermend in, ji wan kesên ku li mêja dikin û ji wa kesên ku li mêja jî nakin, li ser hemî kesa jî bela dibe. Berî niha jî wek ku me anî ziman, exlebê sehabiyên Pêxember eleyhî selatû weselam, exlebê ulemaê mezahibê me kesê ku îro wextê ku em feqetiyê dikin, em xwendina şerîetê dikin, em li ser kitêbê wa xwe fêr dikin, exlebê wana bi van nesaxiya çûne. Mirov gerek dersê ji dîrokê bigire. Belê. Aniha we jî kerem kir di wî warê de we serê axaftina xwe de jî got, ji xwe ayetek ji hê Sûretun Nîsa de dibêje tu'eddul emanati ila ehliha. Eger emanet em bidin ehlê wî yanî tê li gor wî bizîşk çi bêjin em ê godarê wan bikin, em bêjin hikûmet çi bêjin em ê godarê wan bikin. Wek we jî kerem kir bi milyara xesara wan heye qey ew xesara xwe nafikirin van medresa û dera digirin em tenê terewîha bifikirin eva rast e şêxê me. Bêguman Seydayê Hafiz yanî ji emanetê ku îro kesên ku em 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 vê meselê bixine destê wa de ku biryar destê wa de bê kesên pisporê tunduristiyê ne. Yanî heta nûnerên hikûmeta, nûnerên siyasetê li dinyayê tevî meselê xwe hemî xistine wa destê wan kesên ku pisporê tunduristiyê ne. Yanî gavekî gelekî baş jî dane û evna belkî carê ji wan carê gelekî hindik e ku di siyasetê de yanî ekonomiyet xistine bin însan de. Gelek cara xelk tedhiyê dike bi însan ji bo xatirê ekonomiyeta xwe. Lê elhemdulillah vê carê Ji we'ya xelkê û ji we'ya însana û ji we'ya hikûmetên dinyayê jî dikarim bêjim yanî ku ev mesele xistine destê pisporê tenduristiyê de û evna ji emaneta wa ye. Pêxember eleyhî selatû weselam demê ku jê sual kirine gotiyêne ya Resûlê Xwedê roja qiyametê kengî ye? Gotiye eger emanet winda bû feroja qiyametê nêzîk dibê. Gotine ya Resûlê Xwedê ma emanet çawa winda dibê? Dibê wî eger mesele kete destê nezana de, Îza wuside el-emru îlâ geyrî ehlihî fentezirî s-sâ'e, eger mesele kete destê nezana de, ji wan kesên ku jê fêm nakin, hingane bizanibe ku emanet hate windakirin. Em jî eger em bi îmana xwe re rast bin, eger em bi Xwedayê xwe re rast bin, eger em bi nefsa xwe re rast bin, eger em bi malbatê xwe re rast bin, Eger em bi civakê xwe re rast bin, gerek em ji xelkê re bêjin pismamno, keko, em weke we ne, em jî cahil in, em di van mesela de em jî dirûnin ser çoka û em xwe fêr dikin ji pisporê tunduristiyê û textora ka çi dibêjin em jî weke we dikin, biya wa dikin. Belê. Şêxê niha pêşiya me meha Remezanê tê. Hûn zanin însan bi cemaet terawîha dikin, diçin nimêja. Îşa li gor wî ayetekî di Quranê de heye Sûret Yûnûs dibêje Xweda Azze ve Celle Estaizu billah Bismillahirrahmanirrahim ve ewheyna ila Mûsa ve axîhî en tebewwea li qewmikuma bi Misre buyûten ve cealû buyûtekum qibleten ve eqîmû's-salâh Ve beşşiril mu'minîn. Li gor vî ayetê meriv kare çi bêje? Yanî em malê xwe, malbatê xwe bikin mizgeft an na? Ji xwe ayet jî heye, ayet Yûnûs 87. Seydayê Hafiz ji xwe te dît em parastina bedena însan, laşê însan muqeddemtir e li ser van mesela. Nuqtekî dî jî gelekî giring e. Ji wî heciyê me re, ji wî sofiyê me re, ji wê xatîka min re, ji wê meta min re, ji wê xwişka min re ewa ku kezeba wê tê şewitandin, dixwaze ku herê mizgeftê mêja terawîha bike, emrê xwe hemi derbas kir ku her Remezan li camiyê bê di terawîha de. Ber bizanibe ku esasen li mêja terawîha bi giştî jî ne ferz e, sunneteke sunneta Pêxember eleyhîsselatu weselam. Di rex wê de jî bere bizanibe ku sunneta Pêxember eleyhîsselatu weselam ku li mêja terawîha di mal de bê ne li camiya bê. Ez ê careke dî ve jî bêjim, sunneta Pêxember eleyhîsselatu weselam ku em li mêjê terawîha em li mala bikin ne li camiya bikin. Vegerin sîreta Pêxember eleyhîsselatu weselam, vegerin kitêbên hedîsê, hedîsa wehîd ku yanî li mêja terawîha tê de tê xuyakirin, ew jî hedîseke ku Pêxember eleyhîsselatu weselam, Îmamê Muslîm rîwayet dike ku Pêxember eleyhîsselatu weselam piştî li ku li mêja eşayê xilas bûwa, xelk cemaet çûwe mala xwe, ew jî çûwe mala xwe. Heta ku kes nemaye, Derketiye hatiye li camiyê ji xwe re li mêj kiriye, li mêja terawîha. Hineke ew dîtiye, roja di duwa hatin çend kes pê re li mêj kirin. Roja sisiya cemaet gelek bû, Pêxember eleyhisselatu weselam ji mal derneket. Xelkê ji we jê sual kir, Ya Resûlê Xwedê, em jî hatin ku em li gel te li mêj bikin lê tê derneketî. Hedîsa Pêxember eleyhisselatu weselam dibêje, Xuşîtu en yufrada eleykum, ez tirsam ku ev li mêja hana li ser we bê ferdkirin. Fe Pêxember eleyhisselatu weselam heta ku wefat kiriye û Hezret û dema Hezretê Ebû Bekir de û du sala di dema Hezretê Umer de, Umer Umer kurê Xettab 10 sala jî xelafet kiriye di dema Pêxember eleyhisselatu weselam hemikî de û di dema Hezretê Ebû Bekir de hemikî de û du sala ji dema Hezretê Umer kurê Xettab musulmana li mêja xwe li mala dikir ne li camiya dikir. Di dema Hezretê Umer de ewna kom kirin ser du sehabiya Temîmê Darî û Ubey kurê Ke'b ku musulman lev kom bûn bo li mêja terawîhe. Fe bere dilê te bi te neşewitê bizanibe ku esasen sunneta Pêxember eleyhisselatu weselam li mêja terawîha ku mirov li mala xwe bike û ev jî Furseteke ku yanî direx wê de jî hedîsên Pêxember eleyhîsselatu weselam ji me re gotiye, gotiye, Malê xwe nekine qebristan, car carna tê de limêj bikin, ne hema limêjê we jî bere cemaet li camiya bin. Fe ev dema ku veyrusa korona hatiye û ji ber got ji meselê parastinê ku em têkiliyê xelkê nekin û em wan kombûnê mezin em çê nekin, ev jî furseteke ji mirovê musulman re, ev jî fursete ji te re xalê mî hecî, sofiyê mî delal, xatîka hêja, mamê ezîz, yanî ev jî furseteke îro ji te re ku tê wê îbadeta hana di mala xwe de bikê, ti mala xwe jî bikê qible, ti mala xwe jî bikê camî, ti hên zikrê Xwedê Teala ti di mala xwe de jî bikê bibê sebebê ku Xwedê Teala Bereketê daxê mala te bibê sebebê ku Xwedê Teala alîkar bê bi textora re bi zana re ku karibin dermanekî vê musîbetê ji nav me de rakin. Belê Şêxê min niha evana hemû em wexta ber çavê xwe bigirin Xwedê neke wek me got em bêjin em karekî bikin ku em behsa Xwedê bikin lê em wek Xwedê nekin. Tevî Xweda Ezze we Celle dibêje godariya me bikin. Ve atî'ullahe, eger mirov di vir de godariya Xwedê neke, wek we jî kerem kir godariya pêxember neke û ji xwe tişta biafirîne ji bo ku ez xêr dikim û vana bibin wek edet, pişt re bibin wek ferz, hukmê vana çi ye şêxê min? Wela te dît ez hewl didim ku ez li axiftinne sivik bigerim. Seydayê Hafiz rastî ji ber ku tewsîfa wêna di kitêbê me yê fiqhê de, di kitêbê me yê şerîetê de, di Qur'ana pîroz de axiftina ku li wa tê kirin giran e yanî. Te dît lê ez digerim ez bê çi ez bê mirovekî nerastgo ye bi xwe re lê rastî di kitêbê me de navê nîfaqê lê tê kirin. Ji ber ku te dît ayeta Qur'ana pîroz gazin jî ji wa dike, Lîme teqûlûne ma la tef'elûn yanî bo çi hûn nakin wî tiştê ku hûn dixwînin û hûn fêr dibin ji kelamê Xwedê û ji nîfaqê jî ew e ku hundir wê însan eksê dervê însan bê. Fe hîvîdar im ku yanî her kes ji li xwe vegerê û mesele dînê îslamê dînekî hesan e, dînekî rehet e. Hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam Dibêjê, Len yuşaqiqe dîne eheden îlla xelebe, kes nîne bixwazê dînê îslamê teng bikê, dînê îslamê giran bikê, dînê îslamê wê zora wî bibê. Wî dînê îslamê hesan e, rehet e. Îro ma hûn ji xwe re nafikirin ku ev qa mezahibê me îslamî ji bo çi hatine. Ev qa mezahibê me îslamî ê ku muxtelif, Şafiî ye, Henefî ye, Malikî ye, Ewzaî ye, Leyfî ye, ev qa mezahibê me ê ku hûn wan nas dikin ku çar in û ê ku hûn wan nas nakin ku bi sedan e. Ev qa mezahibê me hatine ji bo xatirê wê hesaniyê, wê rehetiya îslamê ji mirova re bidine diyarkirin. Di eynê meselê de, di eynê sualê de tê meyze bikê di mezahibê me yê fiqhî de çar pênc araê muxtelif hene. Ev hemî jî ji bo xatirê ku dînê îslamê rehetiyekê bidê te, ji bo xatirê ku tu li gorî wez'ê ku tu tê de yî, tu karibê li gorî wê tekeyuf bikê. Eger dinya xweş be, eger wez'ê dinyayê Bi selamet be, wele me ji te re gotibe here ji xwe re li camîya rûne û li mizgeftê Xwedê Teala rûne û hewara xwe bigihêne Xwedê Teala li mizgeftê bi cemaetî. Lê di rewşekî weke vê rewşa ku îro em tê de ne, ku textor ji me re dibêjin gerek hûn xwe biparêzin, hûn zêdeyî du kes sê kes e hûn lev kom nebin, di camîya de gerek hûn nerûnin, gerek hûn hayê we ji van mesela hebe, ji me tê xwestin di riya îmana me de, di riya fiqha me îslamî de ku em li van kesa jî guhdar bikin. Wek ku min anî ziman ji îro meyze bike, yanî ev axiftin ne ya te ye Seydayê Hafiz û ne ya min bi tenê ye jî. Îro meyze bike li alema îslamî exlebê saziyên îftaê li alema îslamî men'a li mêja cemaet û ya li mêja înê û cum'ê jî di nav civaka musulmana de kirin. Herema Mekî jî hatiye girtin bi qerara ulemaa, bi daxwaza ulemaa ji bo xatirê parastina sihet û bedena însan. Belê. Şêxê min tiştekî dîtir niha va dema ku ev vîrusa derketiye ev ser navê dîn pir bîd'et û xurafe jî derketine. Îslam çawa li bîd'et û xurafaya dinêre? Heqîqeten evana çi ne? Mesela em bêjin hinek dibêjin me pêxember xewda dîtiye hûn simaqê ava simaqê vexwin wiha dibe. Hinek dibêjin va nizanim teberrike bigirin ber dest devê xwe bikin hûn nexweş nakevin. Hinekî dibêjin Hûn vî şaşikê bigirin li derdora xwe bipêçin vîrus bi we nakeve. Ev mesela bîd'eta û xurafa de îslam çi dibêje? Wela Seydayê Hafiz îro meselek min re çêbûwe min jî pêxember di xew de dîtiye. Aha, kerem ke. Lê na na bisekine ne min di xew de dît. Ez şiyar bûm pêxember îro hate mala me û me bi hev re taştê jî xwar. Qey qey em kêmî wan kesê ku xew nadibînin yanî em kêmî wan ne qey. Na na ême zêdetir ême pêxember hate civata me û me bi hev re taştê xwar û gote min go xulamê min murşid ji wan kesa re hemika bêje go hûn derewa dikin. Yaw wela dînê îslamê dînê ilm e dînê îslamê dînê yanî ew mesela xewnê û mesela go pêxember eleyhî selatû weselam hate civata min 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 xeyalek got ji bo xatirê ku ez bidime fêmkirin ku ev na hemi derew in. Dînê îslamê dînê ilm e. Esasen dînê me dînê tewhîdê ye diddê xurafeta îbadeta esnam e. Diddê îbadeta ku mirov xwedakî ji xwe re çêke ji xurma. Fe em îro werin ku wela ji xelkê di nexweşîkî weke vê nexweşiya ha de em rabin xurafata bela bikin. Lê rastî jî ez dizanim di dîrokê de jî di van mesela de û di van dema de Xurafet bela dibin û lê ji me tê xwestin kesên ku zane ne, kesên ku mamoste ne, kesên ku melayê camîya ne, şêxê civaka ne, ji wa tê xwestin ku xelkê fêr bikin ku ev xurafatê hana hemû didê dîn in, didê îslamê ne. Meyze bike hedîsekî pêxember eleyhî selatû weselam heye, sehabîkî pêxember rabê we'zekê dike, ji xelkê re dibêjê divê Elhemdulîllahî Rebbil Alemîn gelî cemaetê biya Xwedê û pêxember bikin. Gotinekî xweşik e, gotinekî ciwan e, em hemî jî bi kar tênin, em hemî jî ji xelkê re dibêjin biya Xwedê û pêxember bikin. Lê pêxemberê me silavê Xwedê li ser, ji bo xatirê muhareba bid'a bike, ji bo xatirê muhareba xurafata bike, ji bo muhareba şirkê bike, ji wî zilamê sehabî re got, ew ê ku gotinekî gelekî ciwan jî got, got biya Xwedê û pêxember bikin, jê re got, got devê te bişkê. Sual kirin, Çima ya Resûlê Xwedê? Got ma te ez û Xwedê kirine weke hev? Ê got ma ez bê çi? Got bê biya Xwedê bikin, paşî biya pêxember bikin. Ji me musulmana tê xwestin ku em di wecihê vaqan xurafata bisekinin. Te pêxember eleyhî selatû weselam di xew de dît, esasen nîvê ulemaê mey musulmana ew kesê ku dibê min pêxember eleyhî selatû weselam di xew de dîtiye dibê derewa dikê. Û ew hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam ewa ku dibêjê, Ew kesê ku min di xew de bibînê wek ku min di heqîqetê de dîtiye, Ew ulemaê me gelek ji wana tefsîr dikin dibê ew kesên girêdayî bû bi sehabiya ve ew ê ku pêxember nas dikin. Ema te ji ku pêxember nas kiriye? Yek wê bêje wela çavî wî şîn bûn, wela min pêxember dît çavî wî kesk bûn, wela min pêxember dît dirêj bû, wela min pêxember dît kin bû, wela bira tu derewa dikî. Pêxember eleyhî selatû weselam ti carî şîreta li însanan nake ku dijî ilm bikê. Ez ê yeke dî jî bêjim, fara dikin got rast dibêjê. Em fara dikin ku fi'len te Pêxember eleyhî selatû weselam te di xew de jî dîtiye û şîretek li te kiriye. Ji musulmanan nayê xwestin ku bi xewna dînê xwe bibin û ji musulmanan nayê xwestin ku bidine dûv xewna ku jiyana xwe bi xewna bikin. Ev na rastî Texellufeke mirov dikeviyê de gerek em şiyar bin. Wela min Quran vekir, min Pêxember eleyhî selatu weselam gotiye sûretê Beqere veke wela mûwek tê de heye. Ê birayê min tu ey Quranê vekê wê dewsa ji reha te ji pora serê te wê mûwek tê de hebê. Wela min Pêxember eleyhî selatu weselam di xew de dîtiye gotiye wela filan avê vexwe filan ayetê lê bixwêne Îro dinya tev meşgûl e gul dermanekî digerê te bi xewnekê mesela safî kiriye. Rastî ev na mixabin ev delîlê texellufekê ye, ev delîlê cehilbûnê ye. Dînê îslamê ne ev dîn bû. Pêxemberê me silavê Xwedê li ser emrê me kiriye gotiye tedawew îbadallah gelî îbadê Xwedê herin xwe rehet bikin dermana bi kar bênin herne cem textora. Go ne wilo be wê pêxember eleyhî selatû weselam gotiba textor ji wer ne lazim in Hema Fatîhê û Yasînekê bixwênin, heman filan tiştî bikin û îşê we ser rast bibê. Mirovê misilman gerek şiyar bê ji van mesela re. Şêxêm ayetekî din heye Sûretul Fatir de em vana jî ev bikin dawiya bername me tê, Ya eyyuhen nasu inne wa'dallahi heq fela tegurrennekumul hayatud dunya ve la yegurrennekum billahil gerûr. Tu viya çawa tefsîr dikî û em hêdî hêdî bernama xwe top bikin deh deqê dawiyê ne şêxê. Yanî te dît gelek cara em em nîmetê Xwedê Teala yanî em xwe ji bîr dikin. Yanî Xwedê Teala hingî tefeddul ser me kiriye, hinek nîmetê mezin ser me ne, em wan nîmetî wîna ji bîra dikin û em wan nîmetê hana naparêzin, em wan nîmetê hana şukur nakin û em bi xelat bi kar tênin. Yanî mane ji îro ji nîmetên Xwedê Teala ku ku mirov yanî em em ser piyê xwe ne em dimeşin. Ez gelek cara vê nuqtê dibêjim, em li ser piyê xwe ne, ser lingê xwe ne, em derdikevin, em dimeşin. Yanî di çavê gelek kesa de ev na biçûk e, bere li derûa xwe meyzêne ku wî biraderekî wî heye Xwedê Teala îbtîlaa wî kiriye, bi şelelê li ser kursîkê rûniştiye. Îro em, em elhemdulillah îmkanatê me hene, meîdatê me, zikê me baş e ku em xwarinê dixwin. Bere li tihêla xwe meyze bike ku birakî wî na heye, feqîr û meîda wî na, nava wî na birîndar bûye, Nikarê wê xwarinê bixwê. Fe mirovê misolman gerek xurûr pê re çênebê wextê ku nîmetên Xwedê Teala têne ser wîna û wan nîmetên Xwedê Teala bi rengekî şaş bikar bênê. Ev ne xulasa wê ne. Ev laşê ku Xwedê Teala daye me, ev siheta ku Xwedê Teala daye me, ev selameta ku Xwedê Teala daye me nîmetekî gelekî mezin e. Berdewamiya nîmeta Xwedê Teala li ser me bi sihet û bi selamet Gerek me dehf nedê bal xurûrê ku em şukra nîmeta Xwedê Teala nekin ku em vê nîmeta ha neparêzin. Em bi rengekî şaş, bi rengekî ehmeqa em vî laşê hana berdin bêyî ku em wê biparêzin bi gotinê textore, bi gotinê wan kesên ku pisporê tenduristiyê ne, rastî em dikevine şaşiyê de. Xwed Pêxemberê me silavê Xwedê li ser dibêjê, Eger tu li mala xwe rûniştî Bê tirs ku hin hicûmî te bikin, laşê te, bedena te jî selîm e, xwarina te jî li ber te destê te heye, dibê keennema hîzet lehu dunya, dunya teviya te ye. Fe ji mirovê misilman tê xwestin ku şiyar bê ji van mesela re. Belê şêxê niha ji bo van mesela hem em hinekî diha berbewkê jî werin, Remezan tê, Remezan ji bo Remezanê tê ji bo miletê me çi bêjî? Ji bo van meha Remezanê de ji xwe çi bikin, çi nekin, çawa nêzîk bibin, di malê xwe de ne firset heye. Hinekî dere de jî şêxên pirsgirêk derdikevin ji ber ku derva mane niha hatine malbatê di navbêra zilam û jin de jî pirsgirêk derdikevin. Hinekî nesîheta di vî warî de jî bêjî baş dibe şêxê. Belê Seydayê Hafiz Raşxî ji xwe destpêkê de gerek yanî wek ku me zima destpêkê de anî ziman û me di nîvî de berdewam kir û dawî de jî mê bêjin gerek em li gorî nesîhet û tewcîhatê wan zaneyên sihî û tenduristî em bimeşin. Heta îro jî ji me re dibêjin xwe biparêzin. Dernekevin li mala xwe rûnin. Fe ji me tê xwestin ku em li mala xwe rûnin. Meha Remezana pîroz jî tê, Xwedê Teala tewfîqa me bide hemiye ku em bi erk û wacîbatê wê ne rabin. Lê li mala xwe rûnin. Neçine camiye, di nimêja terawîhe neçinê de li mala xwe bikin. Ji bo vî xatirê vê dema ku hûn tê de ne, ne yanî wek ku eger Xwedê Teala ev musîbet û ev bela rakir, herne mizgefte û ji xwe ez ji wan kesên ku piştgirtiya xelkê dikim ku herne camiye. Lê demekî û rewşekî weke vê rewşa ku em tê de ne, xwe biparêzin, meha Remezana pîroz dilê te wê xemgîn bibe, bizanibe ku wê Xwedê Teala wê wê xêrê ji te re nîvisênê weke ku tu çûwe. Hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Eger mirov nexweş ket yan mirov sefer kir, dibê Xwedê Teala wan qencî wîna jê re dinîvisênê weke'inû diçê wî qenciyê. Îro bi sebebê vê veyrusa korona tu nikarê herê camiyê, bere dilê te ne mehzûn bê, Xwedê Teala wê xêrê ji wê ji te re binîvisênê. Di eynê weqt de mewdû'ê rojîgirtinê, rojîgirtin rastî heta vê deqê ti ebhasên îlmî, ti wesiyetên zanyarê tunduristî nînin ku gelo rojîgirtin ka baş e yan ne baş e bo veyrusa korona. Heta vê deqê tiştek nav desta de nîne û heta vê deqê jî Tiştek nîne ji wan pisporê tunduristî ku ji me re bêjin gelo şilbûna qirikê ka alîkar dike bi veyrusa korona re yan ne baş e, heta niha jî mesela rutûbetê û şilbûnê jî nehatiye meydanê. Dimênê çi? Dimênê ku mesela biryara rojîgirtinê biryarekî ferdî ye ne biryarekî cemaî ye. Hûn her kes zirûfê xwe zanin û her yekî ji we îmkanatê xwe zanê. Ew kesê ku dibîne wed'î wî na, tunduristiya wî na baş e, karê rojî bigire, bere bigire, Xwedê Teala sihet û selameta wî na berdewam bike û tewfîqa wî bide. Ew kesê ku nesax e ji xwe fitû jêr heye berî na û ew kesê ku li ser xwe tirsê jî, tirsa wî jî di cihê xwe de ye, heqî wî jî heye li gorî mezhebê Malikî ku karê îftar bike di meha Remezana pîroz de û delîlê wa jî qiyas dikin dibê pîreka hamîle yan pîreka bi şîr heqê wê îftarê heye ne tirsa li ser nefsa xwe tirsa li ser zaroka xwe. Fe wextê ku pîreka hamîle yan pîreka bi şîr heqê wê heye ku biftirê ji bo ku ditirsê li ser zaroka xwe ji babê ewla ku mirov wextê ku li ser xwe tirsa ruxseta nerojîgirtinê jê re hebê. Ev ne fitwe ye, ev ji we re araê ilmî didime diyarkirin, her yekî ji we jî biryara xwe bi nefsa xwe didê, lê şîreta min ji we re jî ew e ku di van mesela de wil dextorên sîqet guhdar bikin, ew ê xwediyanê biryarê ne. Belê. Şêxê min niha tiştek din e jî ha 4-5 deqê me heye çi tiştek din e ji van roja kê de digere min dît dibêjin va bela va musîbeta hanê Ji ser kafira da Xwedê aniye. Li gor wan nav nênikê de ez dibêjim. Em misliman jî dema em vî nexweşiyê bikevin, eger em bimirin jî em şehîd in. Hûn ji bo viya çi dibêjin şêxê? Wela ev gotin yanî mesela şehadetê di fiqhê me îslamî de ji xwe girêdaye bi meselê cîhadê ve, bi meselê şer ve. Mewdû heye mewdûê xêra şehîd e. Mewdû'ê xêra şehîda girêdayî ku bi her nexweşîk yan her belaek yî am, wekî mesela taûnê, wekî mesela ku mirov di şewatekê de herê, weke mesela mirov di behrekê de herê, yanî ew mirinê bi ecêb. Li gorî fuqehaê me û Pêxember eleyhî selatû weselam em rica dikin, yanî ji xwe biryar nîne li cem destê mirov de, em rica dikin ji Xwedê Teala ku xêra şehîda ji ware bê. Lê Heqê mirovekî jî nîne ku wê biryara xwe serê 100% bidê, bêjê bê wela ha ev korona hane ji filankes re îqab e û ji filankes re nîmet û şehadet e. Evna dereweke gelekî mezin e li ser zimanê Xwedê Teala, kes ji me jî nîne muttelî e li ser xeybê, heta gelo em bizanibin ka Xwedê Teala ev musîbeta hana şiyandiye li ser George Wela bi ezab û niqmet e û şiyandiye ji ser bi hemed wela ni'met û xêr û thewab e. Ev na tecawuzeke bêedebîkî gelekî mezin e derheqê Xwedê Teala de, ji mirovê misilman gerek bi edeb bê, xwe biparêzê miqabilî hezreta Xwedê Teala. Mirovê misilman gerek ne ji wan kesa bê ew ê ku werê xwe bixê dewsa Xwedê Teala de biryara bidê. Em rica dikin ew kesê ku di musîbetekê de herê, em netîca wê musîbeta wî giran, em rica dikin ji Xwedayê mezin. Go xêra şehîda bidiyê de. Ema şehîd na wela mewdû'ê şehadetê girêdaye bi wî meselê got şer de tenê de ye. Belê şêxê me dixwazim di vir de henekî diha vekim yanî xwedê xwedê muhafeze bike evana dixwazin henekî derî li însana vekin însan xwe li vî nexweşiyê biqelibîne ji bo mesela şehadetê min xwest ez viya bêjim tenêk viya veke yanî gere xwe ji viya Wela ewna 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 ehmeqîkî gelekî mezin e ji mirovê misilman nayê xwestin bi guneh e jî got temenniya mewtê bike. Yanî heta heta mewdû'ê şehadetê jî ku di şer de ye, Pêxember eleyhî selatû weselam dua kiriye û şîret li misilmana kiriye, gotiye la tetemennew liqa'el edû yanî mirov gerek temennî neke ku herê himberî dijmin yanî heta ku Xwedê Teala yekî biparêzê ber yekî biparêzê. Di me'rekekê de piştî me'reka Uhudê de me'rekek heye bi navê xwe Hemra'ul Esed. Di me'reka Hemra'ul Esed de wextê ku muşrika ku ku ji wa ji musulmana re û pêxember re eleyhî selatû weselam şiyandin ku em me xwe hazir kiriye ellezîne qale lehumun nasu innen nase qed cema'û lekum fexşewhum fezadehum îmane fenqelebû bini'metin minallahi we fedl Xwedê Teala ji ni'meta wîna ser wan musulmana ku ew parastin di şer de ne ku wela ew xistine şer de û şehîd ketin. Yanî evna divê mirov şiyar bê, her yekî ku ji we re bêjê wela temenniya vê nexweşiyê bikin, xêra şehîda ji we re heye, wela ev ev însanê hana xayîntiyê destpêkê li Xwedê bi Xwedê re dikê, bi pêxember re dikê, bi îslamê re dikê, piştre li beşeriyetê tevî dikê. Mirovê misilman ne ew mirovê ku yanî bêhîvî dibe ji rehmeta Xwedê Teala, ne ew mirovê ku ye'sa wî çêdibe ji rehmeta Xwedê Teala. Heyat rast e dara îbtîlaê ye, lê Xwedê Teala jî ji me xwestiye ku em vê jiyahana jiyana hana em tê de xweşiyê bikin, em tê de berdewam bikin, jiyanê bikin. Hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Eger roja qiyametê li te rabû û şetlek dar di destê te de heye. Qiyamet, qiyamet, ne korona, qiyamet rabû, roja dawî di dinyayê de rabû û darek di destê te de heye, Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, wê darê ji destê xwe neavêje û ne bê fayîda wêna nema bû roja qiyametê, dara xwe biçêne û paşî rabe. Xwedê û Pêxember ji we razî be Şêxê min ji bo nesîhetê we em hêvîdar in însanê me yê bawermend hemû ji van nesîhetê we sûdê wergirin li gor wî jî karibin jiyana xwe berdewam bikin carekî dinê Xweda Ezze we Celle xêra we qebûl bike. Ya we jî Seydayê Hafiz Xwedê Teala ji we razî be înşallah. Gelê temaşevanan em gihîştin dawiya bernama xwe. Heta bernamekî dinê bimînin di nav xêr û xweşî û tenduristiyê de, Xweda Ezze we Celle va musîbeta hanê, va karesata hanê ji nav mirovahiyê rake û me hemûya efû bike. Bimînin di nav xêr û xweşiyê de.